کۆمپانیên ئۆتۆمبیلên balkêş û giranbiha trombêlên xwe yên pêşkeftî nümayiş dikin. Lêbelê nümayişgeha otomobîlan ya sala 2022 li Washington ya herê sirincrakêş e, ji ber ku otomobîlên nû ku bi hêza elektrîkê kar dikin, ser ji hemiyan standiye. So one of the reasons I came here. Yek ji egerên gozahatime vê pêşengehê ew e got ez bizanibim ka çêkirina van otomobîlan bi tenê ye yan bi hev re û çi plan hene ji bo paşeroja otomobîlên elektrîk û hybrid. Li 2020 heta niha firotina otomobîlên elektrîkî rêjeya 41 ji sedî bilind bûye li cîhanê. Kompaniyên serekî yên çêkerên otomobîlên wekî Ford û Toyota niha karî li ser berhemînana pitiriya corên elektrîkî dikin, ku hem panzînê kêm dixwit, hem jî ew dîkê lê berdidin zererê nagihînte jîngehê. Bêguman di van salên dawiyê de daxwazî ji bo van cure trombêlên ku bi hêzê kar dikin ji berê zêde bûye. Wisa diyar e ku bikir bi rastî dixwazin sotina karbûnekên bikin. Mark Spencer ku dixwaze trombêleka nû bikirit, di gelkurê xwe û babê xwe rêka sê demjimêran ajotiye heta gihiştiye vêrê. Lê ew dixwaze trombêlekê bikirit ku bihayê wê erzantir bit û baştir kêrî rewşa wî bêt. Lê wî nigeraniyên din jî hene. Pêdiviya wan heye got nirxê wan daxînin da got her kes kare bi wan bikire û rastî pêwîstiya wan bi binesaziyekê heye ji bo piştgirtina wan. Tu nikare tek hevrêzê de li gazxanakê ji bo nîv demjimêra çarjkirina otomobîla xwe. Seqîbul İslam peyamnêrê dengê Amerîka li Washington dibêjit, nümayişgeha trombêlan ya Washingtonê piştî girtina salekê hate vekirin. Vê carê tijiya ji trombêlên elektrîkî. Nümayişgeha trombêlên elektronî bi piştevaniya kompaniya Bingeh li Washington bi navê Electrify America ku berpirsyara ji bo dabînkirina bingehên şehinkirina otomobîlên elektrîkî li seranserî Amerîka. Armanca vê kompaniyê ew e ku rêkê xweş bikit bo bikiran da ku her kesek bikarit bi rengekî sanahî van otomobîlan bikirit. Tesla has been selling electric vehicles for a long Ev demeke dirêj e got kampaniya Tesla otomobîlên elektrîk difroşe. Arîşa ew e got tenê xelkê zengîn dikarin wan bikirin. Lêbelê eger em kampaniya Tesla bi nerxekî kompaniyê weke Nissan, General Motors, Toyota û Hyundai goşayana berhemînaneke giştî heye gelek xelk wê bikaribin otomobîlê elektrîkê ji bo buhayekî guncav bikirin. O Donald dibêjit bikirên Amerîkî niha pitir hizra xwe di kirîna van cora otomobîlan dan dikin. Nemaze piştî ku hikûmetê di biryarekê da bi navê Build Back Better biryar daye her kesê van otomobîlan bikirin, wê bacê kêmtir bidin û harîkariyê jî wê bêhtir bikit.